Bi rêya Skype em ê berê xwe bidin Şehba ji wê derê berdevkê Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê Mihemed Ebdo beşdarî bultena me dibe. Birêz Mihemed dema te baş be ji xwe agahiyên di derbarê dizîna çeteyên dewleta Tirk ji mûsimê zeytûnên Efrîniyan re li ber destê me ne. Agahiyên berfireh derbarê vê mijarê de li ber destê we çi ne û gelo armanca dewleta Tirk a sereke ji dizîna mûsimê zeytûnan taybet çi ye? Dem baş ji we re û ji bo hemû temaşevanên Rojava re. Wek em dizanin her sal çeteyên dewletên Tirk di vê salê de di demsala birevkirina zeytûnan de bi biryarên cuda, bi fermanên cuda dixwazin ku va berhemên ku Gelê Efrînê ku her du salan carekê wê berhemê digirin, got bi rêbazên cuda cuda van berhemê ji gelên wê derê didize, dest dîdine ser, carna bi fermanan, carna bi darê zorê. Wek em dizanin di destpêka demsala zeytûnan de Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî ya Îtîlafê biryar derxist, di wê biryarê de dibêje ku Îsal wek ji hemû fesaîlan dixwaze, hemû komê komikên çetan dixwazin ku îsal bi carekê jî tu mûçe, tu derîban, tu etawan ku li milet nexin, li gel nexin ku milet serbest ji biçin zeytûnê xwe birev bikin. Ev yek piştrast dike ku demeke her sal ev komikên çeten ku li Efrînê Biryar bi rêbazên cuda derîbe an jî em bêjin bacan li milet dixe. Ev yek jî di vê salê de careke din dubare dibe. Yanî em dibînin ji destpêka demsala zeytûnan de ev biryarên cuda cuda tên der. Wek ku ku biryara ku kesên ku ne li Efrînê an jî kesêkê ku bi darê zorê ji nav axê xwe derketine, ji welatê xwe derketine, Berê xwe dane Şehbayê an jî li Helebê mane an jî cihekî diva çûne. Ev çete a bi taybet jî em bêjin Silîman Şah ya Ebû Emşet li Şiyê û derdorên wê ku dest danînin ser bêtirî 285,000 darên zeytûnê ev Çeteyên Emşet destê xwe danînin ser ev dibêje ev kesê ku xwediyê xwe ne li wê derê. Yanî ev darên zeytûnan her sal xwediyên em bêjin mirovên xwediyên wan, kesên ji wan ve nêz ji malbetê wan a ev birev dikirin. Îsal ev biryar derxist ku nabe ev mirovên wan a ku van zeytûnan va berhemê birev bikin ev destê xwe danînin ser. Her wiha her dareke zeytûnê wekû darîbelê xistine ku kesê li wê derê dimînin jî li wê derê. Ji du dolaran heya çar dolaran ev darîbe wek bace li darên zeytûnê xistine ku dest dînin ser. Ev ne tenê li navçeya Şê an jî Emşet, ev li hemû fasîleyên ku Efrînê serwer in her fasîlak li Herêma xwe, herêma ku serwer e cuda cuda ev lêxistine. Wek em dizanin li Kaxirê, li gundê Kaxirê bêtirî 300,000 dolar li wan xistine ku her malbetekê xorta heyştin di hene hezar dolar in ku bidê ku karibê ku sêsed hezarî dolar tenê ji gundê Kaxirê ku ev birev bike an jî kom bike. Her wiha biryarên wan a biryarên ku bi navê bi navê ku em parastina zeviyên zeytûnan dikin ji milet her ev jî cih cih yanî tê guhartin. Belê. Birêz Mihemed li gorî agahiyên li ber destê me Ger tu dengê min dikî li gorî agahiyên li ber destê me ku dewleta Tirk a dagirker zeyta zeytûnan ya Efrînê bi navê berhemên Tirkî li bazarên Ewropî jî difiroşe, armanca wê taybet bi vê yekê çi ye? Taybet ku dike berhemên Tirkî. Ev ev rast e, ev ne îsal tenê, her sal jî ev berhemên zeytê zeyta zeytûna yan Efrînê Dewleta Tirk bi rêka waliyê Hatay hin kesan weke em bêjin serçeteyên. Weke Emşet û ji bilî wanan ev zeyta zeytonan Efrînê kom dike bi darê zorê an jî didize û bi rêka waliyê Hatay van derbasî an jî di kargehan de ev derbazî şîşan dibin, derbazî Ewropa dibin bi navê Tirkî ev armanca wê xuya ye. Armanca wê ku dewleta Tirk Efrînê weke em bêjin muhafaza xwe an jî wîlayeteke xwe yê Tirkî dihesibîne, serxweba dihesibîne, dest daniye ser, got dixwaze vê ji Tirkiyê re ji alemê re bêje ev berhem li ba min heye ku karibe bêtir li ser hesabê zeytûnên Efrînê, zeytê Efrînê tîcaretê bike, tîcareta aborî bike, li gorî wê jî dixwaze qezencê li gorî xwe û li ji bo iqtîsadê xwe, aboriyê xwe pêş bixe. Wek em dizanin dewleta Tirkiyê di krîzeke aborî re derbas dibe. Belê. Birêz Mihemed derbarê dizîna mûsimê zeytûnan ê Efrîniyan de weke Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê we dosya amade kirine gelo we ji aliyên navneteweyî yan jî yên têkildarî mafê mirovan re rê kirine? Weke em dizanin ev demsala zeytûnan hîna niha nû dest pê kiriye ya hin cîhan gihaştiye nêvê hin cîhan ne bi dawî nebûye. Ev binpêkirin berdewam in. Em jî weke Rêxistina Mafê Mirovan Efrînê em vana yek û yek belge dikin û heya bi dawiya mewsimê ku ev binpêkirin bi dawî bibin li ser helbet Tenê ji bo zeytûnan, berhemê zeytûnan ev binpêkirinên din zatê rojane berdewam in. Em li gorî wê dosyayekê amade dikin, em dosyayekê hazir dikin ku em ê pêşkêşî van cîhetên navnetewî bikin, bi taybet Encûmana Navdewletî ya Zeytûnan, her wiha em bêjin Lijne Teqesîl Heqaîq û xêrî û ji bîlê wana ê ku bi mafê mirovan têkilîdar ku em ê pêşkêşî wan bikin ji bo ku li gorî wê jî biryarên an jî destwerdaneke çêbibe ku ev binpêkirinên ku li Efrînê çêdibin em karibin kêm bikin an jî em bi dawî bikin. Belê gelek spas. Mihemed Ebdo, Berdevkê Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê bi rêya Skype ji Şehba beşdarî bultenê bû. Gelek spas ji bo tevlîbûna te.